Careke din silav ji xwe wekî me gotî pa saedeh wê mêvanekî me hebe. Mêvanê me jî Mesûd Mihemed cîgirê hevserokatiya Zanîngeha Rojava. Tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî birêz Mesûd Mihemed cîgirê hevserokatiya Zanîngeha Rojava. Spas, roj baş te jî. Destpêkê hûn ji me re behsa Zanîngeha Rojava bikin. Fakulte, peymangeh, akademî, her wiha beşên girêdayî wê bikin, dîroka avabûna wê ji me û temaşevanên me re diyar bike. Ji xwe Zanîngeha Rojava wekî encamekî yan jî saziyek saziyên Şoreşa Rojava bû. Ew jî destkeftiyek bû ji destkeftiyê vê şoreşê bûn. Sala 2016 dihat damezrandin. Armanc ji bo damezrandina wê jî ji xwe pêwîstiyê Rojava bi xwe jî bi kesên pispor hebûn. Me wekî Rojava me gelek ji xwe em di nav şer de jî me jiyan kir û rewşekî tevlîhevbûyînê jî çêbû li Sûrî giştî jî. Gelek kesê pispor, kesên êgo ke xizmetan civatê dikirin yanî rastî jî Rojava derketin yanî valabûnek pey xwe re hiştin, dektor bûn, muhendis bûn. Di hemû waran de valabûnek çêbû. Niha yanî Zanîngeha Rojava pêwîstiyek bû rastî pêwîstiyek bû ev na yanî em dikarin bêjin sebebek ji wa esbaba bû. Ya dî jî ji ber herêmên Kurda bê bê zanîngeh bûn. Zanîngehê ku hebûn jî tenê li Şamê û li cihê dî bûn. Yanî Kurd jî nedimesilandin yan jî herêmê Rojava Bakirê Sûrî jî temsîlatê tune bû. Ji bo wê jî Zanîngeha Rojava ser wî esasî hat damezrandin ji bo pêwîstiyên saziya, pêwîstiyên civakê ji kesên pispor ê ku karîbin xizmeteke rast ji civaka xwe re bikin wa ava bikin û derbixin ji vê zanîngehê. Ji xwe beşê me yê zanîngehê jî ev in ha yanî ji sala destpêkê de wek dameze sala de damezrandina zanîngehê ev bûn fakulteya endizyariya çandiniyê hebû. Cima fakulteya endizyariya petrol, fakulteya endizyariya petrokîmya ev jî her du hermêlan. Belê. Wêjeya Kurdî hebû. Cima Fakulteya Zanist û Perwerdahiyê hebû. Zanistên Perwerdahiyê. Ew jî heft beşê xwe hene. Beşê matematîk, beşê fîzya, beşê kîmya, beşê ilûm yan jî biyolojî, beşê dîrok û beşê erdingarî û meelim saf yan jî mamosteyên refê. Belê. Yanî ev wek beşê me yê sereke sala yekê hebûn. Niha jî piştî wêna sala pey wê re Fakulteya Jinolojî hat vekirin. Ew jî ser du sala xwendina wê ye. Fakulteya Hunerên Bedew ew jî çar sal in. Peymangeha Îdarî û Malî jî hat vekirin. Ji xwe îsal jî hîn beşê nû hene me me vekirin. Em dikarin wa jî bi nav bikin. Cim me Endezyariya Avasaziya Ekolojîk. Peymangeha Avakirinê ew jî her du li Hesekê dimînin. Û ji me Peymangeha Bilind ya Mîkatronîk ev li Qamişlo dimîne û her wiha Peymangeha Wergera Îngilîzî ev jî li Qamişlo ye. Belê. Ev giştî ev beşê me yê zanîngehê ye. Baş. Ji roja avakirinê ta îro em bibêjin giringî û armanca avakirina Zanîngeha Rojava ta niha kar û xebat çawa bi rê ve diçe? Rastî jî ji xwe yanî tecrîba me yê zanîngehê li Rojava tecrîbekî nû bû. Yanî wekî va herêmê me me ji me re tecrîba zanîngehê tecrîbekî nû bû. Ji ber wê jî dema damezrandinê de me gelek zehmetî kişandin, gelek astengî li pêşiya me çêbûn ji ji milê peydakirina mamosteya, ji milê peydakirina ciha, Ji milê peydakirina mexbera yanî him avakirina sîstemekî ji bo zanîngehê bi xwe jî yanî yanî bêjin tehediyekî mezin bû ji bo me. Ji ber me xwest rastî jî em sîstemekî nû çêbikin, sîstemekî cuda bê ji sîstemê heyî. Me bi xwe jî êş kişandibû yanî me em bi xwe jî xwendekar bûn li zanîngehê dewletê û li cihê dî. Me sîstema nirxandinê me ji xwe re hilbijart wekî alternatîf ji bo sîstema Heyî yanî sîstema em bêjin ezmûnên klasîk yê ku niha li zanîngehê dewletê dimeşin. Li gorî wêna ev ev sê sal derbas bûn rastî yanî sal bi sal pêşketinek di zanîngehê de çêbû û pêşketinekî yanî ber bi çav jî çêbû rastî yanî me ji sifir dest pê kir û bi mamosteyên fedekar hebûn rastî xwe dan berê kedeke mezin danîn. Ê niha em gihana astekê me xwendekar jî de çûne derçûnê. Hejmarekî mezin hat xwendekara heye, fakulteyê me zêde bûn, beşê me zêde bûn. Yanî em dikarin bêjin em niha di rewşekî baş de ne û hîn em em ber pêşketinê de ne. Amadekarî û hazirtiyên we ji bo mufadeleya sala nû ya xwendinê çi ne? Niha ji xwe mufadele dest pê kir yanî mufadele di nehê meha niha dest pê kir û berdewam e jî heta pêncê meha diha 2019. Mufadele şurûtê wê jî hene. Îsal yanî me mufadela xwe bi rengê hevbeş çêkir me û Zanîngeha Kobanê. Mufadelekî hevbeş çêkir. Ci me şirût jî hene, şirûtê wê ne em dikarin bêjin nisbe me nisbe hedidandiye, him nisbe herêmî jî me hedidandiye. Yanî em bêjin herêma Cezîrê me serê 40% jêr tehdîd kiriye xwendekar yê Kobanê 25 û yê Helebê û Şehbayê jî 25. Her wiha 10% ev na ji bo xwendekarê ji derve ku bixwazin werin li vê dê bixwînin, ji dervî Sûriyê nî. Ci me şirûtê dî jî hene. Mesela em îsal her beşekî em serê 40% ne serê sedî bibûre yanî her her beşekî 40 kursî ji bo xwendekara hatiye dabeşkirin. Yanî wek seqif serê 40% xwendekar dikarin tevlî bibin zêde wêna ew îmkanî tune ye. Ya dî jî ji xwe şehdat jî her gorî beşa şehdat tine xwestin ci me şehdatê ilmî û edebî bêhtir pêwîst in. Beşin hene sanewiyatê mîhenî û û şerîa û him jî him peymangehê rêveberiya xweser û peymangehên ê dewletê jî hene ew jî tên qebûlkirin. Yanî şehdê wa tine qebûlkirin. Şirût bi giştî ev in. Ci me serê 10% jî me rastî ji bo saziya malbatê şehîda me dabeş kiriye. Yanî serê sedî di her deh her beşekî 10 kursî ji bo yan jî serê 10% ji bo saziya malbatê şehîda ye. Baş e. Kesên tevlî bûyî hejmara wan çi qas e? Hejmara wan gelek e gelo yanî wekî şagirt em bibêjin. Yanî heta niha hejmarekî baş tevlî bûye. Yanî ji xwe îsal yanî him herêma Cezîrê jî herêmekî mezin e. Xwendekar bi hejmarekî mezin tevlî bûn. Him jî Kobanê û Şehbayê jî ji ber êdî bekaloriyê wir ê got xwendekar distên ê rêveberiya xweser in. Xwendekarê wir jî hemû berê xwe didine Zanîngeha Kobanê û Zanîngeha Rojava. Ji ber wê jî rastî hejmarekî pir mezin îsal serlêdan kirin. Yanî muqarene bi sala çûyî re hejmarekî pir mezin îsal e. Baş e, hindek hene jî gazin can dikin. Li nava civakê jî wiha ye. Yanî dibêjin divê ku bekaloriyasa dewletê li dev me be, da em bikaribin xwe di beşekî Zanîngeha Rojava de qeyd bikin. Ev pirsgirêk tu çareseriya we ji bo wê hene? Niha yanî wek pîvanê zanîngehê yanî pêwîst e şahidekî bekalorya pêr hebe yanî wê çaxê em em rê vekin bê wela her kes şahidê bekalorya pêr tune bê yanî her kes bixwaze bê pirsgirêkekî mezin ji me re çêbe yanî bê di nav tana xwe de jiyan bikin. Ji ber wê me me xist wekî yanî pîvana wê nake gerek şahidekî bekalorya pêr hebe yanî şahidayî bekalorya sewan ya nîzam bê wele ya rêveberiya xweser bê yan jî ji dervî Sûrî werê. Yanî kesekî kurd bê belkî ji dervî Sûrî jî xwendibê me şahidekî pêr hebe meselen diho pêr yanî yek serlêdana me kir ji Silêmaniyê got ez dixwazim werim cimo li zanîngehê bixwînim kurdekî başûr e. Me me rê jêr jî vekir yanî him ji kurdê me yî ji parçê dî jî him jî kurdê me yî rojava ji derve bimîn şahidê dewletekê dî bar hebin dikarin werin bixwînin. Behsa navendên tomarkirina navan bo zanîngehê li ku derê ne navnîşanên wê çi ne? Navendê me wek navenda giştî li bajarê Qamişlo ye. Li navenda zanîngehê dimîne li taxa Hilêliyê. Ya dî jî navenda Rimêlan dimîne ew jî li bînayeta endezyariya petrolê ye. Her wiha li Kobanê li nav li avahiya zanîngeha Kobanê li wir tomarkirin heye. Li Şehbayê jî li navenda Kebecê dimîne. Li wir jî xwendekar dikarin serlêdan bikin. Ev her çar cihê me sereke ne. Baş e. Fakulte û peymangehên ku bûne beşek ji Zanîngeha Rojava ji xwe te behsa wan jî kir. Em ê bên ser mercên tomarkirina navan û rêjeya kursiyan ku zanîngeh hildigire. Mebest hejmara ku zanîngeh dikare hembêz bike çiqas e, çend kursî ne, kesek dikare tevlî bibe wê bi çi rengî be çawa be? Niha me ji xwe min got jî yanî ci me her beşekî me yanî wek seqif me 40 kursî me dabeş kiriye. Ema hejmara giştî çend e yanî kursiyê heyî? Niha kursiyê heyî yanî dor 700 heta 750 em dikarin pêşwazî bikin îsal. Ema her beşekî heya 40 xwendekarî em dikarin bi cih bikin tê de. Em behsa biryara ku ji zanîngehê derket ku yê mercên bêjin tomarkirinê yan mercên tevlîbûnê sivik bikin. Hûn karibin behsa wê bikin gelo ew merc cî bi cî bi tên yan na? Te dê ji xwe ji aliyê ezmûna nivîsandinê ve jî ew mesela hindek kêşe dîtibûn. Îcarê gotin yanî wekî derkeftiye, biryarek ji zanîngehê derketiye ku mercan sivik bikin. Ev tişt rast e, nûçe rast e? Niha yanî mercên me yê îsal ê zanîngehê rastî jî ji ê salê çûyîn him me girantir kirin. Yanî sedem ev bûn jî ji ber hejmarekî xwendekara mezin hat, him jî gelek agahî ji me re hatin yanî gelek şahidê tezwîr ji aliyê yanî ê dewletê vetin. Ji ber şahidê tezwîr ê bekalorya çêbûne yan jî ji ber ku di îmtîhanata de gelek neqil çêdibe yan jî tezwîr çêdibe. Fe ji ber wê me hinek şertê xwe me ew zêde kirin li îsal. Ew şertê me jî ev bûn, ezmûnên niviskî wê çêbibin yanî wekî îxtîbar kîtabî ya dî jî him nirxandina wekî muqabele heye piştî ya niviskî. Him beşin jî hene niviskî tê tenê tenê muqabele ye. Ev jî ji bo em asta wa xwendekara ya rast em derxin. Yanî heger ev xwendekar rastî ku wê van nirxandina yan va ezmûna derbas nekin nikarin tevlî me zanîngehê bibin. Yanî heta şehda wî ne elemetekî bilind jî tê de standibe û divê di vê îxtîbarê de ser nekeve nikare tevlî me bibe. Ema ew biryarek vê dawiyê me derxist piştî mufadelê biryara me yanî ne ku em şerta sivik bikin. Hinekî daxwaz ji me re hatin. Rastî gelek xwendekara yanî hinekî daxwaz kirin beşê taybet ê zîraetê. Got çima meselen me endizya me bekaloriya zîraetê me xilas kirî em jî dixwazin werin endizyariya zîraetê bixwînin ji ber me ew tevlî nekiribûn. Me tenê ê peymangehê zîraetê me me ji war me rê vekiribû. Ê di vir de me got tamam me got pênc kesê se ê got serkeftî yanî ê got serkeftî di beşê xwe yî bekaloriya zîraetê de ew tenê dikarin werin îndizyariya zîraetê bixwin. Ev na yek ji wan şertê ku me ev me tedîlat xistinê de. Ya dî jî ji bo beşê me yî dîrok û erdingarî bû me pile xwestibû. Serê sedî bibore me me 103 xwestibû ji 240 yan jî ji 220 ya edebî. Me rakir ew pila. Me rakir me got her kes dikare tevlî bibe him jî beşê ê yanî bekaloriyê ê mîhenî yanî wekî ê sînaa û çiye zîraa ye û tîcara ye heta şerîa jî dikarin ew jî xwe tê de tomar bikin. Baş. Ji bo mijara şagirtên zanîngehên Sûrî ku xwe rawestandine hinek ji wan, hinekan jî dev ji zanîngehên hikûmetê berdane û dixwazin tevlî we bin meselen rewşa wan li cem we wê çi be, hûn dikarin wan qebûl bikin, wê li gorî beşin heyî bin gelo çawa ye bi çi rengî ye? Rast e, ji xwe me ew jî di nav şertê xwe yê mufadeleyê de me zelal kiriye, me got kesê bixwaze ji zanîngehekî dî were tevlî zanîngeha Rojava bibe rê jêr vekiriye. Keşf elematê xwe bêne û serlêdan bike di dema mufadelê de ji bo ew jî kursîkî xwe bigire yanî piştî mufadelê were wê çaxê nayê qebûlkirin gerekî dema mufadelê de were keşf elematê xwe bêne û li gorî beşî wî nake wê lijne heye wê pê rûnê û wed'î nake wê teqyîm bike ka di kîja cî de yanî di kîja salê de wê bi cih bibe yanî. Amara şagirtên Zanîngeha Rojava mebêjin bi giştî li ber destê we heye hejmara şagirtên we çiqas in? Ji bo vê salê em bibêjin. Hejmara xwendekara yanî yanî wekî sala ku niha dixwînin 820 xwendekarê me hene. Ji xwe hejmarek ji wa jî wê li ber derçûnê yanî niha û meheke dî gerek derçûna wa jî çêbibe. Bi giştî zan xwendekarê ku xwe li cim e xwendina heya niha bi tevl û ê ku çûne derçûnê jî yanî 1100 xwendekar cima xwendinê. Baş e, em ê bên ser mijareke din. Mamosteyên ku hatine amadekirin, hejmara wan çend e û her wiha gelo baş hatine perwerdekirin pispor in? Niha mamosteyê me rastî jî gelek jê destpêkê re me re ne. Destpêka zanîngeh me damezran destpêkê me re ne. Yanî mamoste hatin hilbijartin ne bi rengekî hema her kes hate pêşwazîkirin. Hatin hilbijartin di gorî beşê wan a. Ji xwe wê çaxê komîte hebû ew hilbijartin. Di beşê di beşê di hemû beşa de jî rastî hemû bi cih bûne. Him yanî berê xibretê wa hebûn ser esasê xibre me bêhtir ew girtin. Êdî jî ser esasê şahdê bilind hebûn. Yanî em nabêjin hemû şahdê bilind in jî yanî şahdê lîsans û bi jor de ne. Ema xibret ji me re muhim bû. Nav de jî niha em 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 timî di nav zanîngehê de di nav yanî sîstema xwe de perwerde heye yanî. Perwerda me yî mamostaya heye ya em di navberê me yî zanîngehê de em timî perwerda çêdikin. Mesela îsal me me sê komxebat çêkirin li ser sîstema nirxandinê çawa em pêş bixin ya dî jî ser pedagojî yan jî teraq tedrîs çawa dibin him jî ser sîstema zanîngehê giştî jî me perwerdek bir. Baş e. Fetimî ev perwerde berdewam in yanî bo pêşxistina mamosteyan. Baş e pirseke din jî em bikin. Mamoste gelo ji we re lazim in, mamosteyên kîjan beşan ji we re lazim in, mercê wan yên tevlîbûnê wê çi bin? Niha me ji xwe me wekî danesanekî me daxist yanî wekî îlanekî me daxist ji bo hemû mamosteyan. Me yanî şertê me me xwestine me gotiye ji lîsans û master û doktora û bi jor ve yanî xwedî şehde hebin bila serlêdan bikin. Ji xwe me emailê xwe jî me diyar kiribû, him jî cihê ku werin got CVyê xwe pêşkêş bikin, ew jî li navenda me yê giştî ya zanîngehê li Hilêliyê ye, li dîwana riyasetê. Mamosteyê me yê li hindurî Rojava bin, Sûrî bin yan jî derve bin bixwazin serlêdan bikin, werin cim me zanîngehê dersa bidin, em kêfxweş dibin rastî. Em bi hêvî ne her kes jî CVyê xwe bişêne li gorî pêwîstiyên beşa, li gorî hacetê beşa jî wê mamoste werin hilbijartin û bikevê meriyetê de yanî. Pêwîstiyên fakulte, taybet fakulteyên ku hewcarî bêjin mexber, mewadên pêwîst we bi cih anîne ji me re behsa alav, amûrên ku we ji bo wan terxan kiriye. Niha mexberê me rastî destpêkê de me hinekî ew yanî me zehmetî kişandin di avakirina mexabira de û pêwîstiyên wan. Yanî em bi xwe jî di nav rewşekî de ambargoyek heye rastî bi giştî ser Rojava. Yanî tu bi rehetî nikarî her tiştî derbasî vir kê, xasten meselê mexabira, meselê mewadê mexabira. Gelek jê me birêya tehrîba me peyda kirin, me diriya ticara de me anîn. Yanî him jî ê kevin hebûn, mesela me li cih cihna peyda kirin, yanî him sazîna hebûn, him li dibistana hebûn me peyda kirin me anîn zanîngehê û êdî jî me me biriyê taybet me ji xwe ji derve anîn. Ema dîsa jî têrê nake ji ber ku ne ne li gorî dilê me çêbû rastî. Li halê halê hazir yanî rewş baş e yanî rewşê way mexabira baş in kar bi rengekî pratîkî dimeşê ema hîn jî ji war dibe hîn gerek pêşke bêhtir pêş bikevin bêhtir him yanî him mewad ji war lazim in him mexabirina nû lazim in ew jî em hewl didin rastî em wa jî peyda bikin. Baş e ji xwe mijarek girîng heye ji xwe wekî şagirt ji xwe yê bixwîne bixwîne armancek jê heye ew armanc jî sertîfîkeytê bawername ye. Em bên ser mijara bawernameyê her şagirtek mereq dike yanî gelo piştî ez derbiçim ez ê çi bikim Çarenivîsa min çi ye? Ka îtîrafek navdewletî hatiye çespandin bi vê bawernameyê? Ji me re behsa vê bawernameya zanîngehê bike. Li rastî niha me destpêkê de jî me got Zanîngeha Rojava wextê hat damezrandin ji ber pêwîstiyekî yanî Rojava pê hebû. Pêwîstiyekî Rojava pê hebû ku kesên pispor tê de werin avakirin, werin derxistin. Ev kesê pispor jî derkevin yanî wê herin bi şeklekî mubaşir wê herin cihê xwe di nav kar de bigirin, nav saziya de bigirin. Fe ême ji me re girîng rastî jî ev ev pêdîviya ha werê bicihkirin, ev bi rengekî pratîk em em karîbin xizmetekî rast bikin. Kesna pispor ava bikin. Rast e meseleyê şehda tê pirsîn ema ji bo me wekî Rojava, wekî hundirê Rojava niha ji me re şehdeyê me em em îtîrafê bi xwe dikin. Ya muhim em îtîrafê bi xwe bikin. Heger me îtîraf bi xwe kir wê çaxê me îtîrafekî ji derve jî me ji xwe re bên. Meseleyê îtîrafê dem dixwaze. Yanî em bêjin wela çima dewlet îtîrafê me nakin û çima cemaetê alemê îtîraf me nakin. Ji xwe em cemaekî nû ne. Sê sal emrê me çêbûye. Yanî em nikarin bêjin wela di bere şevek û rojekê de bere her kes îtîrafê bi me jî bike. Meseleyê zanîngeha ne wekî saziyê dîn e. Zanîngeh demê dem dixwazin, meseleyê ilmî hene, gerekî ebhas çêdibin, danûstandin navbera zanîngeha de çêdibe. Yanî gelek gelek şirût û ew hene. Hinekî bêhtir rotînî ne, bêhtir demekî dirêj dixwazin. Ê niha ji bo me pêwîst rastî jî em em Rojava yanî. Kesê ku li cima der herê derçûnê wê li vir xizmetê bike, naçe derve kar nake yanî. Ji bo wê nake ew şehda ku herê bêjê ka şehdek ji derve îtîraf pê heye nîne, ji me re zêde ne girîng e. Baş e, ez ji xwe te behsa wê jî kir. Piştî civata we bi mamosteyên Zanîngeha Kalîforniya ya Amerîkayê re, te encam ji wê civatê derhat gelo ev rêkeftin wê çiqasî girîng be bo gêncên deverê? Niha yanî de him ew ev weke peymanekî me girê da rastî jî bi Zanîngeha Kalîforniya re him jî bi zanîngehekî Elmanî re jî ew peymanek me girê daye ser pênc salan ew jî Zanîngeha Emdenlê re. Niha ev hevpeymanê me yê resmî bi wa re hene. Li vir yanî di rengê pratîk de hîn ew kar zêde me nemeşandiye. Çima ji ber hinekî rewşa me yî Çûn û hatina derve zehmet e. Yê meselen zanîngeha Almanî xwestin ku xwendekarê me her newê dê bixwênin û ew jî ê xwe bişêne cime. Yê ema pirsgirêkê çûn û hatinê hebûn. Mesela xwendekar derketina wa ji Rojava hinekî zehmet e yanî meselê fermiyetê û meselê hidûda em di nav ambargoyê ev jî pirsgirêk bû ji me re. Niha meselen em pratîkî xwendekarê me û ê wana di riya Skypê de projeya bi hevdû re çêdikin. Meselen ya me û ê me beşê me yê jineolojî heye. Û zanîngeha Elmanî bi hevdû re projê ne di riya Skype ê wa re çêdikin him ew dişênin projeyê xwe hazir dikin dişênin ji ê me re ê me jî ji wan re rê dikin. Ê Kalîforniya jî bi wî rengî gotiye em hazir in mamoste ji wan lazim bin em dikarin mamosta bişênin di demê dirêj li cim we li zanîngehê bimînin dersa bidin sîstema we pêş bixin. Yanî ev peyman. Zimanê danûstandina we bi wa re çi? Bi îngilîzî ye. Yanî zimanê giştî bi îngilîzî hem ê almanî jî û ê amerîkî jî xwe bi îngilîzî. Em behsa projeyên we wekî Zanîngeha Rojava hûn dixwazin çi beşan, çi fakulteyan vekin. Her wiha behsa têkiliyên we bi fakulte an zanîngehên cîhanê re bikin. Beşê beşê me yê nû yanî bûre min. Hûn dixwazin difikirin em bibêjin hûn çi vekin di hundirê roj Yani yani ji xwe anê beşê me yê nû hene yanî wek min got destpêkê de çend çar beş hatine vekirin. Yanî beşê ku em dixwazin vekin bi giştî rastî jî ê ku pêwîstiyê me yî sazî yan jî civak bêhtir pê heye em wa beşa bêhtir didine pêş. Gelek daxwaz ji me re tine. Mesela em bêjin beşê me yî avasaziya ekolojîk yan jî ê peymangeha avakirinê ev beşê îsal me vekirin. Pêwîstiyê hebû. Mesela ê avakirinê yan mesela saziyê me yî belediye gelek car hatin serdana me kirin. Got pêwîstiyê me kesê pispor hene, kêmayî hene, zeîftî cî me heye. Em dixwazin win endam na di zanîngehê de ava bikin, em jî win piştgiriya we bikin. Him wa jî endeziyar ji me re şandin û hatin him sîstema ava yanî vê peymangehê bi me re me bi hevdû re nîqaş kir çawa em çê bikin. Yanî ser salekê jî me nîqaş dikir heta em gihane encamekê. Ew ew beşê gotin vekirin ji bo rastî jî gorî pêwîstiya em çê dikin bêhtir. Meselen zîraet ji ber ku herêma me zîraet e me endeziyariya zîraetê berî her tiştî vekir. Ya betrolê jî ji ber ku cima betrol heye me betrol vekir. Fe li gorî pêwîstiyan û li gorî ku ew ew derfetê hey ku xwe tu tê de pêş bixê jî em em wan beşa vedikin. Hene yanî di serê me de heye sala were jî rastî em beşna nû vekin bêhtir peymangeh bêhtir beşna dîn vekin. Him jî derfet jî hinekî ji me re ew hene yanî derfetê meselê cih û meselê îmkaniyata jî û him jî pêwîstî ye yanî hene her sal em plana me heye ku em beşna nû vekin. Mesela niha pêşniyar heye ji bo beşê ragihandinê, ji bo beşê hiqûq sala werê werin vekirin. Yanî hedefê me heye em em gelek beşa vekin ema hinekî wext gerek em dem dem vekin, em nikarin hemû bi hev carekê de vekin. Baş e, ji xwe em digihêjin dawiya katê xwe ji vê programê. Gotineke dawî em ji te bibihîzin. Gotina me dawî dîsa jî em dibêjin Zanîngeha Rojava ji bo civaka Rojava û Bakurê Sûrî hatiye avakirin. Deriyê ji bo her kesî vekiriye bê cudabûn. Xwendekar kî bixwaze dikare tevlî bibe em û hedefê me jî hewe em dixwazin her kes rastî em tevlî xwe bikin gorî derfet û imkaniyatê xwe. Baş e, gelek spas Mesûd Mihemed cîgerê Hevserokatiya Zanîngeha Rojava ser vê derfetê. Belê temaşevanên me ji xwe li vir jî em digihêjin dawiya katê xwe. Niha serê saetê jî em ê biçin li kurtenûçeyên bi erebî li gel hemkarê xwe Gulal Kasanî guhdar bikin her şad û bextewar bin.